Horibkirina min em sê heyva li eskeriyê bûn. Sê heyv û 20 roja. Heyvekê li ma esker tedrîb li Baqûba û du heyv û 20 roja jî li cepheyê Sebî Zihab. Du heyv û 20 roja jî em mayne Sebî Zihab bê îcaze. Bêyî hatina ve. Îca teqrîben mala me ji me bêhîvî bûbû. Birayekî min Îbrahîm ev ê vê govê li Aşewa. Ew jî esker bû. Ew jî esker bû niza li Xaneqînê bû. Ez bêm li Xaneqînê bû. Hate mal îcazê mal jî gotê pa hal û mesele ve nehatiye ve ka tu çi ji goderam çim sehekê min. Rabû li wêrê hat xwe hate ser bî zihab def min. Hingê partî li menteqê bû, desthilat bû li menteqê hingê jî tu zanî me îltihaq partî kir. Em çûn gel lijna Amêdiyê û şûrê em firê kirine leqê û çend rojeke em mayîne leqê û piştî hingê em hatine xwarê. Pêşmerge gotiye me jî hingê jî mane hema Hema nav pêşmerge heke hemî tişt mirovî bû çi neda kesê. Meselen me bi xwe sîleh kirî û me bi xwe fîşek kirîn û me bi xwe mexzen kirîn û em bûyne pêşmerge dayne li gel menazimekî. Wela fetlekê wextê em neqil kirîn gote me îlahîn biçine an lijne Amêdiyê an ya Dihûkê an ya Zaxo. Êkê ji herdûk her sêka. Me jî lijna ewê dî hilbijatiya Duhokê me got elesas bo menteqa Dûzkiyan ew nêzîkî Aşewa ye û belkî car cara dê em jî şeyn qesta ma malê xwe kin. Em hatîn ewê dirê 82 hemiyê em lijna Duhokê veca hîngê pêşmergatiya hîngê jî geleka bi zehmet bû. Xas li menteqa Dûzkiya. Menteqa Dûzkiya geleka bi zehmet bû. Ne wekî menteqa Berwardiya meselen ya Asê ve menteqa Dûzkiya ya bi zehmet bû. Tu bi şevê hat bûya Maltayê vê tu saet dehî şevê wê ve hatibûy û saet duwê ve vê tu derketibûy. Baran bo, zivistan bo, havîn bo, çi wextê bo vê tu derketibûy, tu ser du gundan re çibûy. Erdekî şinî ku tu çibûyî heşorê. Bar bike emeliyata emeliyata emeliyatekê em li şewrîkê me mişareketê de kir. Teyare hatin înzal kir menteqa Baboxkê û û Elindkê û baniya Şawrîkê înzal kir teyara. Cemaet ji wala em hatîne em hatîne Bûşer. Bûşer wala me şevî dikê. Vêca wê neqlê wê neqlê teyarek jî hingaft cemaetê û pêşmergeyê nezanî da teyarê dana pişt nik evî diye nik elindkê. Teyarê dana wê rê wê baniyê. Teyareka dî hat ji Duhokê ji nîka misalehek îno ev teyare çêkî vê cehîn ke zanî bû ev teyare ya atil bûy. Barbike pêşmergeyê şehîd jî dabûn îla de wê teyarê sojin. Xwedê bû şer heta ku êvarî. Heta êvarî vêca teyara çar pêncayî doçin çar pêncayî evê helikopter. Heta êvarê bû şer. Bale pa hikme şikest kelexekê wan ma cindiyekê evdî. Vê neqlê me Topaka 60 milîm hêla wan hikmetê xedarek di hêlan hindek sindoqê fîşeka hêlan destketiyê tîngeyê di me jî ew bû. Û ne êka dî Rebî Eydana ew vê govê dibêne girê pitê ew nik hoca bo ew girekî hey hikmet hat Rebî Eydana serê wî girî. Rebî Eydana serê girî. Her wekî ev rike donî şevê cemaet hatinê vêca em me hîngê hikmet şevê jî yani heke ew yek hatibû tewarê çû gel şer hikmet hîngê qewî bû. Bar bike cemaet hindek ketine wê Rebî'ê hindeko jî kemînek li rasta bona sora dano. Hindeko jî kemînek li rasta cistê dîlya dano. Ev yê cistê sadiyê. Bar bike şevê çawa hovê ter ew diyê medere'ekî li gel du îvoyê eskerî şimon geşkî hatin. Wê şevê. Elesas tewara Rebî'ê hatin. Hatine wêrê wala cemaetê dest avêtê. Erê wala wala me nehêla ev gihene ev gihene wan heke Ehmed da pêşmergê po çibût Rebî'ê da da bê serûberkê. Şerê gel naskê ez hîngê îcazê bûm. Ne hîngê şerê gel naskê min hîngê xweş lijna evî dê neqil kiribû ya Ya em Duhokê. Em hîngê lijna Amêdiyê bûn. Bes hîngê ez ez îcaze bûm. Ne quwetek ji navberwariyê hate harî û quwetek ji Zaxo hate harî. Em hatîn me çi esas em jî dahên em îcaze jî bûn. Paşî me got hîn herin em di zadê înîn. Em dê erzaqê înîn. Şevê hîngê min trektirek kirîbû ya wextê mal wextê ez cewle cewle bû wextê dî min şûl trektirê dikir min felehet jî pê dikir. Em rabûn bi xwedê li kanî el kanî belavê geriya min gotê ka zadî hazir kin. El bo trektirê me tijî qazanê zadî kirin. Bû pêşmerge û wê şevê em rabûn me îna Vêca hîngê rêk ew ê dêr hat pafrekê berûşkê ma berûşkê em neçûn tê re biçîn. Em çûne Kerpitê. Li Kerpitê bû reke bû trektir lê derbas bûn. Me li wê rêkê em borî derbas bûn trektirê em xwe çûne ew ê dê. Çûne Boskê û Zimana. Cemaetê pêşmergeyê li wêrê bûn. Wala me zad dovê û Bêje hîngê sey sal hê li wêrê bû gote min tu boşe vê ewî diyê hîn tirhek tirê tu tê evîrê min gote min me bo hewa zanî hîn got yala hemo te gote biçi got ewî diyê donin bila ew tirhek tira dixwe ben biçin. Erê wala. Ew şerê gelaskî bes ew şer gelekî bi quwet bû. Emeliyata metarê ya êkê ez ê çûyîmê min mişarikeya tê de kirî. Ya duwê wala ya duwê em neçûn. Ya duwê ya kanî masê dîsa her min mişarikeya tê de kirî. Xwedê şerê kanî masê şerekî berfir hebû mirovî hesabkeş bêgûva û heta ku serzêrî bû. Vêca her hindek tabiet erdekî bûn. Hîngê ez dibêjim Ebdila ew, Ebdila Hirûrî ew, ya şim ve ew nisa ya şim bîra min baş nahêt bes ya şim ve li gel nisa Rebî Ekil bin Elkîşkê bûn ya şim ve sehbete Ez nizanim wan kemînek li wêrê dane bû an jî çûbûne Rebîekê li wêrê cemaetê Ebdila Ebdila Hirûrî erê wala. Wextê şer du mahî ne destpêk bû. Destpêk bû. Cemaet hatin Ezîzê pismamê ewê dî pismamê seferî. Ezîzê xalê min. Ez ê trektirof min, ez ê ewê diyê têm min hinda eyal biribû Hemza. Û bi trektirê ez hatin ela sildê bi trektirê çime konî masê ya gotî bi trektirê bînin da tişta neqil ken. El çepê zivrîm mifreqa Hemza. Ew çît bû dê ez zivrîm bexdê cêbeka eskerî dijî hote bersînga min. Ba ev cih bu eskeriye velan bexedoyê Ezîzê tê de Usmanê birayê Ezîz Maltayê. Yê tê de Got dê were mala te em ê li te gerhîn ev ev kengê em dikanî bela vê li hîviya te. Min jî gotiye xêr e got xwedê ev hinde birîndarê birîndarek Seyarê do vê tu behs kirînî. Hingê şevê em terek terek çûne Sikînê. Te ewî de wekî wan Rebî'ê dewrû berê Sikînê de nedikir. Ew cemaetê ewî de hocwê diberdanîne ki evê gûran. Gûran li wê bûn de nedikir. Em çûn ê min jî gotî bira ev hinde saet 12 ye û hêdî hêdî yo trektirê û rêket axê re bi şevê û bêlayêt. Ez çawa bi van birîndara bemeskînê ku bi xwedê paya gotî vê herim ben defî bila bet sikrînê teslîmî êkê bawerî biket heta spêdê xudan têt xudan tên bene dêrîşkî bûn. Teyarê remîl dêrîşkê kiribû jinkek bû û edbên biçîkek birîndar bûn. Me jî jî gotê bila bes vê têk şewel gel min bêt. Wala Ezîz hat. Ezîz hat ez û ew vê şevê Bo hingê rêk heta Dawidiyê em çûn vê ji Dawidiyê ve ketine wî ber sapnayê baskêt ew gulê ew dê besa min cisê berban kem ser ketine ser şarê. Wala me jî bir em çûn Eskirînê bawer bike em gihiştine hingê mala birayê min Mihemedî ev ê me wê gavê sohbet bû dikin ya li Sikirînê bû. Min jî bir wala em çûne ber derê wî me dergeh qutan rabûne ve. Min jî gotê bira eve dil êmanetê hewe bin, sibahî mirovê ton dihênê dê ben. Bila li defa bin heta spêdê got bila. Em ê van sohbeta bikin malay bangê spêdê de. Û nîko carko dî em şêrê bi tiraytirê zivrîn hatine ve. Tiraytirên me îshafê di vê govê bûn. Psiyor ken jî cemaetê yanî psiyora me teqîb ken. Tiraytirên me îshafê îshafê cemaetê bûn yê birîndar û pêşmergeyê neqilkirinê û şehîd û xwedî çend car ha şehîd me yê şwêrê bor kirîn mesela birîne gûfkê birîne dike bi xwe min neqlekê yekê biriye ewî diyê yek bi xwe min ê biriye kerpetê. Ana ne min hîncê çi seyare nebûn ema îshafên me naqîlêt me û debobên me hemî trektir bûn. Em li Konî Balavê bûn. Mal li wêrê bû. Bêje teqrîben çar sal e ez mala min li wêrê bû. Em Konî Balavê bûn bawer bike rojekê bû min wereq kaxezkek hat ya hinde ji xorê ji bêgûva. Hevalek bû li gel em pêk ve pêşmerge bûn bêje ew çûbû xwe teslîm kiribû. Ewî bûn firekê got bira Eve şerê Îranê û Iraqê rast e û sohbeta hey dihêne we. Vêca xwe hişyar bin an xwe nêzîkî hudûda bikin an jî werne xwarê. Bawer bike berî Enfalê berî em revîn ji deh roja jî pitir. Pitir ji deh roja. Hindî me guhê xwe dayê kesê çi sohbet nekirin. Felakê bazî menê felakê bazî serê hindê quta bû jî. Felakê bazî serê hindê quta bû jî. Welhasil çi sohbet nekiribûn mesela bû bêjne miletî an agedar bin an ewê dîk min Kodê çiken ev serê me hêt ew nebû. Vêca an bû an bû wan nehatibû an ne negote xelkî. Wesa çêbû vêca xelkî dît çof ev e seyareyê tên û quwatê tên û menteqê û hatin çûne navberwariya û qesta ev menteqê dike quwatê eskerî mişeyê tên. Xelkî evêt ewê dî evêt mirovê ton li xorê û melumat diristahî danê mihawletkirin yanî bihên bihêne xorê xwe ewê dî ken. Gele gele gunda ez pê dihesiyam hatibûn dev hindeko elesas parêzin gotbûye em neşîn kesê parêzîn. Welhasil em man heta ku Enfalê dest pê kirî em revîn çûn bar bike hindî emrê min e nexweşiyê şwê nexweştir bi serê min bi xwe nehatîne. Êkê manê hingê jiyar jiyara alemê ser pişta dewara bû. Haşeriyê cemaetê meselen êkî hêstirek hebo, hespek hebo, mahînek hebo, tiştekî wesa jiyara xwe pê dike, bi xwe kar wan pê dikirin û bi xwe min ew nebû. Min çi tiştê wesa nebû. Û eyalê me yê hîr yê ji hemiya ma ser yê hinde bû. Sê çar eyalê hîr destên me de û were piya bi cehera qesa hidûdî bike. Bar bike em rabûn me êkê mirovê me gundiyê me li Hemza bû. Min cabayî firekî min gotê werin û eyalê hewe bilo dewaro jî li gel xwe bînît. Di hinde sindoqet hinde sindoqet meselen do nesa pişta dewaro biçûka keynetê de dê belkî hinde xilas kî. Muhîm vî şiklî em Em çûne nav berwariya Qumriyê dewarekî no me du sindoq tê danan ev sindoqê plastîkên mezin. Her yekî me di biçûk kirine tê da û em çûn. Em çûne Qumriyê Avê guvê mobeyna Qumriyê û Girkamanê Şora. Li wêrê em ser ketîn Seyret eskerî ewê dî zivirî. Cêbey bû û du îva. Bayê bike awsa layê titan ketine cemahîrî. Eca bera xedê jin ku mêrik û paz û heywan hema rêzin êk dîf êkî ve. Bayê bike çawa layê tê seyarê ketinê layê tê seyarê tamirandin. Xelkî heta yê ser şor'î derbas bûn, yê di bin şor'î nehatin, yê ser şor'î jî pişt şor'e bûn. Ji ku seyarê te hatin derbas bûn. Em çûn wê şevê em mayne geliya Qumriyê heta spêdê spêdê çûyne ser rû. Xalê me ew hîngê li gundî bûn li binaviyê. Gele mal li ew dê binaviyê bûn. Min jî got manê ev em bo ref da qesta mirovê xwe bikin herê kî qesta mirovê xwe diketin. Wala li wêrê em ser û ser ketin deşta hudê ne çûn çûne ewê dê çûne binaviyê. Çûne binaviyê ew jî çûn yê gundê berdo yê çûne mobeyna me û ûre. Yê çûne wêrê wala em jî çûne wêrê. Êvarî Me dît quwetek nik mayê hinde mabeyna mayê û bêdihê û binaviyê li wê sê kuçê hinde arbî cih avêtin û hinde remî li wara kir û agir berda wan betana ku ev e teqedima hat. Wala rev kete alemê rev kete alemê û qesta geliyê ûre. Bar bike yanî Ev dînemê hîngê hiştoyê li pêş çavên min nav ewê dîbî. Ev mexlûqe biçûk û mezin û pîrejin û pîremêr û hindeka pîremêrê piştê ve hindeka pîrejinê piştê ve hindeka biçûkê li milî êkê piştê ve û pazê di nav de û heywanê di nav de û dewarê di nav de vêca konî çi heye û rêzên bû hidûdî. Wala em çûn. Wê şevê bi xwedê em wêne li geliyê ûre em ne derbas bûn. Ve cuma ez çûn heta Silal jî ewilê rê neda. Hikûmeta Tirkiyê rê neda. Paşî cema hind ew dî bû mesela hikmet, hikmeta Iraqê şaran yê re hat hat bi xwe hindav hindav gelî. Hema ew bû nizan ev ê tînkê comêr bûn çi bûn ne ne şer gel xelkîn erkê kes qurtal nedibû. Her wekî ev gelî hikmet bihê te hosa divê re biçî tin dof ew yani hesab berahî kê. Erê wala. Welhasil cemahîr gelek li Konya li hidûdî xir bû hema neqlekê jin ku mêr ku pêk ve hema sîng da cedirma daxil bûn. Em daxil bûn bico em ev cemaetê binaviya em hindek em çûne Arûşê, Arûşa serî. Cemaetê dî hindek çûne evê diye, hindek çûne Aşîtê. Ji wextê em çûne wêrê ne nan e, ne nivîn in, ne libas e. Libas serekî ew ê di ber, ew ê hey ew ê di ber. Xalê min mamê ewî ewî niyasek hebû dostê wî bû wala em hate dîf me re got werin hîn dihêne def me. Em rabûn em hindek çûne defon evê ewî dî em mayne li defon camîra wala qedrekî baş yanî baş bû me girt. Ticaret me jî gelek tişt eşya hîngê ji Tirkî tat bû menteqê ar û tişt evê dî vêrê kum kiribûn ponê bû evê dî tiştê wan mo nerê em çûn me hendek jê kirîn û me xwarin li vê dirê. Bar bike rojekê hatin da elesas niyetê bûn me teslîm kin. Em birîn jî miqdarekî jî hindî vêrê û cama binî ya nikgirî pitir em birîn jî. Paşî hindeka cebda evê diyê cebda evê qereqola Elemînê gotê heke hewe enyeta xwe teslîmkirina xelkê heye herin ben teslîm bikin bes zelam dê mînin û em dê paşî sîlehê hilgirîn û dê gehîne PKK û paşî hîn divêrê bin. Yanî wek gef. Em zelam he teslîm nabîn. Bi cihekê de eyolî jî biben biben. Mihîm nizam çawa mihîm qane bûn ne cihekê dî zivirandine ve. Wê êvarê li zivirandinê lijneka ewê dî hate nav da ya ev dî ev hizbê Tirkiye evê nizalekî ji hizb bû. Lijne wan a mafê mirovan mihendî hate wêrê û camêra wala ewê dî kir û got heke xwe de hez ket ya ji min ve niza Ehmed Tirk bû hatî niza mihîm hindek ji wan mesûlêt wan hatin. Got ya li hewa ewe ev rike guhê xwe bidene radyo ev rike em dengê hewe li hemî dinyayê bigerînî. Û fi'len jî wan we kir. Piştî hingê piştî deng ketî hikûmeta Tirkî jî êdî ew êdî bû. Vêca ji wê rê em neqil kirîn. Em neqil kirîn înoyne Mêrdînê. Em înoyne Mêrdînê înoyne newala em înoyne Silopya. Em înoyne Silopya du heyv û tişteka em îloyne Silopya. Ez nizam em hîviya teslîmkirinê ve îna bûyne wê rê nizam mesela wan çi bû. Muhîm em mayne li wê rê wez'eke nexweş da ew bû li wê rê şerek çêbû li mabeyna cedirma û û cemaetê me yê kempê kurek hate kuştinê yekê navdarî lepê cedirma de hate kuştinê telqey vê ket. Piştî piştî dehî bû tişta ku şnûka em neqilkî ne ewî dî neqilkî ne Mêrdînê. Jiyan got çawa bû li Mêrdînê Mam Seîd? Li Mêrdînê baştir bû. Baştirî çi bû? Erzaq da bes li Silopya ne erzaq da ne derketin hebû ne dikan hebûn tu tişta bikirî. Tiştek nebû. Hanûtek ya eskerî ya li wêrê bû, ewan hinde ca hinde piskêt û ma piskêtînan xelkî biçîka çûn bi xwe hinde jê dikerî, eke wekî dî tişteyî nebû. Bes piştî em hatîne Mêrdînê, Mêrdînê erzaq da. Welew kêmotî bû ya ewê dî bû bes bo debir bû. Meselen çêtir bû ji berî ewê dî. Heke ewê rê jî derketin nebû. Meselen tu çi boy sîkê ştî vê govê kê muhacirêt me yê Kurdistanê hema serbixwe biçê hemî erda ew nebû. Bar bike êk miribo jî êk miribo jî. Dobê vê du mirov biçin gel. Du mirov an sê mirov. Ê di were du mirov sê mirov biçî ziyaretî bi kolî û dirist key û ziyaretî meytî veşêrî û ew dik. Bar bike êkê digote Selman babê Mihemedî ne Mihemed jî belkî tu niyasî Mihemed Selman mala wî ya Zaxo. Babê wî mir bopîrê wî babê bopîrê Mihemedî. Xwedê eke hêlo ji sê mirov zêdetir gel biçin. Û zivistan, befir û cemed. Wek êketî monê min gote te bawer bike em mêj e êketî bes wext hatin wext hatin mesela ne êketî bû ne ev hizbê dî bûn. Monê a pêş me got ya me li gel vêrê wextê min bû te sohbet kirî. Xwedê em pêşmerge bûn, bes pêşmerge got ke me ya hindê bû me me bes xwe pê ve girtibû. Heke wekî dî wek hizbatî û wek ewê dî Xwedê em gel êketiyê bûn, em gel ewê diyê nebûn. Mûnê ha ji wextê hîngê şerê Qendîlî çêbûy min gote te neqla dî. Sê şeş po şeş heyv û 20 roja ha sera wî şerê Qendîlî ez çûme sijnê ve. Çimku em neçûne şerê Qendîlê. Gote me hîn ji ber bira ku jiyê naçin. Me jî hemû xwedê me bi xwe ema rîprî min gotê wala ez bi xwe ji ber bira ku jiyê naçim. Em şerê bira ku jiyê nakin. Xwedê piştî hingê şeş heyv û 20 roja ez kirime sijnê ve. Piştî em berdan. Îca heta em dî jî em her miraqibet hebû em bawerî nebû manî qenaeta wan bi me nebû gelek. Xweş ewilî û heta du mahîkê ewilî jî bi xwe şoreşa Îlûnê jî heke guhdana Mam Celalî heba neksa hîngê jî çênedibû. Belkî pitir te melumatê teyîn bes heke hîngê jî guhdana Mam Celalî hebû hîngê nekse çênedibû. Mam Celal samam emame bû cara cara Ereba gotî yê yê Kurdistanê û Iraqê her du ku ne ku yê bes yê Kurda tenê jî. Şexsiye şexsiyekê dî narabît Serokatiyê reîsiyatiyê biket wekî Mam Celalî nav Kurda de ev bawer nakim. Barke xwendina min em hêvî dikin ji van hizbê desthelat destî de çavekê çavekê yê yê mirovayîniyê bere xwe dane vî xelkî û vî vî pêşmergey û vî xelkê zehmet birî. û bixe Kurdistanê am. Evê mesela xebat kirî û gelek zehmet birî heqê wan berze nekin. Û vê sîraê û vê milmilanê nav xwe rakin, xwe bikene êk dil û xwe bikene êk ewê dî. Daxwaza me eve ye. Me hemiya zehmet ya birî Me bo kurdîniyê û miletiyê birî. Heke vî miletî û vî pêşmergeyî û vî feqîrî nekiribo em nedigihiştine vê qonaxê. Vêca em hêvî dikeyn em yê digihiştine qonaxekê ev ê qonaxê em ji dest nedeyn. Ev ê qonaxê ji dest nedeyn, çavê wan li feqîr û jaro bît, çavê wan li miletî bît, çavê wan li hindê bît bes bes nebine palê dijminî nebine palê dijminî cayeko dî me me dijmin me bin dest kene. Daxwaza me ev e.